Bûyera 25 Hizêranê li Kobanê bi dawî bû û hêzên YPG'ê careke din bajar kontrol kirin piştî ku komkujiyek bi derheqî kesên sivîl hate kirin li ser destê çekdarên DAIŞ'ê piştî ku derbasî nava bajar bûn û pênc wargeh ji xwe re girtin. Ew jî nexweşxana Bijûşkên Bêsînor, Xwaringeha Kindî, Navenda Çand û Hunerê, Taxa Şehîd Moro û Miktelê û wan bi cilên YPG'ê û Artêşa Azad komkujî kir. Ereba min agir li vê derê ber malê berdanê de. Pêş derê me gişkî manî çêkirin, erd xistin gî manî xistibûne erdê de. Ê şehîd bûnî ez karim bêjim dorê sû pênca me dî bi çavê xwe dîtin. Yanî sû pênca di vê şareyê de me dîtin. Di vê şareyê me de me dîtin. Yek jî bavê min li vê derê kuşta we ketine hindir min got bavê min ixtiyarê hindir de ez ê wî derbixim. Got ka tu ji vir here. Em xistin xanîkî de ez kê biçim cem bavê xwe ez nehiştim. Manî avîtin bavê min, bavê min di şûnê de manî lê pê de teqî. Operasyonê nêzîkî 50 demêjmarî berdewam kir. Hêzên YPG'ê dikarîbû heşt çeteyên DAIŞ'ê dîl bikirana û yê din jî bikuştana piştî ku dibistana Benîn û xwaringeha Kindî teqandin. Û li gorî navenda ragihandina YPG'ê ku 60 çete ta nuha hatiye kuştin û heft şervanên wan pakrewan bûne. Lê ta nuha hêjmara kesên sivîl bi rengekî fermî nehatî ragihandin ji aliyê rêveberiya Kobanê ve. Nêzîkî 160 şehîd hatin gihîştin cem me, lê hîn jimar ji wanî zêdetir heye. Pakbûna kolanan ji çetan bi rengekî dawî çênebûye, ji ber wê wê jimareke din ji şehîda derkeve ji kolanan û ji malan. Birîndarên me nêzîkî 200 birîndar hebû, jî heftî giran bû, ji wa heftî kesî giran mixabin heya niha heft şehîd ketin. Ta nuha guftugo çêdibin li ser awayê ku ew pê derbasî Kobanê bûn û kî alîkar bû bi wan re. Lê dimîne ku rêxistina DAIŞ lîstokek di nava destê herêmî de ye û wê ew bercewendiyên wa welatan pêk bîne. Xelqekî emnî hat çêkirin, ew jî sebenê sedemê xwe yek jî ku ev kesana derbasî kantona Kobanî bûn cilê Artêşê Azad û ê YPG'ê li xwe kiribûn. Lê di demê pêş de gelek girtî di destê me de hene ê DAIŞ. Ev girtiyana ba'dî ku tehqîqat pê re çêbibin vê sedemên dorxê werin bêlikirin û em ê ji her kesî re aşkere bikin. Welatiyên sivîl ji aliyê xwe ve tevî ku heyva Remezanê bû du rojan li nava zeviyan derbas kirin. Lê piştî kontrolkirina bajar û paqijkirina wî ji çeteyên DAIŞ'ê ew li mala xwe vegeriyan ta ku nûçeya kuştina kesê nêzîk ji xwe re bibîzin. Ev cara sisiyan e ku welatiyên Kobanê rastî êrîşên çekdarên Dewleta Îslamî têne. Lê ji ber vê carê qurbaniyên herî mezin bûn. Welatî li bendî encamên lêkolînê ne ta ku sedemên va bûyeran nas bikin. Welat Bekir Orient News, Kobanî.